Ji bona ku em rewşa herî dawî ya her du daxan nas bikin em ê berê xwe bidin cem nûçegihana xwe Jacqueline Brimo niha bi awayekî zindî li gel me hazir e. Jacqueline dema te xweş be yanî em dixwazin wê yekê ji te nas bikin rewşa her du daxan ya herî dawî çawa ye, helwesta xelkê bi çi rengî ye, danûstandin di navbera meclisa her du daxan û hikûmeta veguhêz de heye ya na? Bela res dema te jî xweş be. Bi rastî ger em behsê bikin ev çend roj in li em bêjin li derdora her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz bi rastî gelek tevgerên wan zêde bûye. Hejmara wan zêde bûye. Herî dawî jî em bêjin ev du roj in li ser riyên ku li der di navbera em bêjin taxên Helebê him jî yên taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê ev çekdar em bêjin yan jî hêzên hikûmeta veguhêz li derdora van her du taxan satirên axê bilind dikin. Bi rastî ku beriya du rojan li çarxeraya Lêremûnê em bêjin bendên axê hatin avakirin. Herî dawî jî duh jî ji xwe me bi nûçeyekî jî bi we re parve kir. Em bêjin li ser riya di navbera Parka Eşrefiyê û Çarxereya Şîhan û him jî Çarxereya Cendûl a ku em bêjin her du taxên Kurdan bi taxên rojhilat ên Helebê ve girê didin. Ev em bêjin ev rê hemî bi temamî hatin girtin. Bilindkirina axê li wê derê em bêjin hate çêkirin, li wê derê ax danîn. Bi rastî ev yek dide nîşan ku bendên peymanê bi em bêjin ku Binpê dikin. Her wiha jî li gorî peymana yekê Nîsanê ew 14 bendên ku di navbera wan û meclîsê de pêk hatiye bi rastî li gorî vê yekê tev nagerin. Lê li berhemberî wê meclîsa her du taxan ew pabendî bendên yekê Nîsanê ye. Lê em dibînin ku hikûmeta veguhêz bêdeng maye. Bi rastî parkek yê ku bi navê Tariq Bin Ziyad ew jî li Eşrefiyê bi rastî ew Park bi temamî kirin bargeheke leşkerî, li wê derê sê nuqteyên yên hêzên hikûmeta veguhêz li wê derê hatin avakirin. Hemû sêvîlên ku diçin wê derê ew yanî em bêjin ku zarokên wan derbasî wê derê dibûn. Bi rastî niha kes li wê derê namaye, tenê li wê derê bûye cihekî leşgerî. Bi rastî him jî em bêjin kiryarên bi vî rengî li derdora taxê berdewam dikin heya em bêjin Vê kêrê ku em beşdar bûnê bi rastî bilindkirina satirên axê ranawestiyaye bi rastî li der em bêjin ez dixwazim bi bîr bixim jî ku li derdora her du taxan heft bend hene heft rêyên sereke li derdora her du taxan hene ji wan heft rêyan du rê bi temamî em bêjin hatin girtin riya çarxeraya Lêremûn ew beriya du rojan bû û ji xwe duh jî em bêjin çarxeraya Cendûl ew jî bi temamî hate Girtin biriya em bêjin satirên axê. Li wê derê jî hacizên em bendên hevbeş bi rastî erkên wan nîvçû man. Yanî li wê derê erkên bendên yên hevbeş sekinîn li wê derê. Yanî niha bi temamî pênc riyên sereke hacizên hevbeş hene. Du ji wan niha bi temamî hatin sekinandin ji ber ku satirên axê li wê derê bilind bûn. Ji bo ku zêdetir him jî rewşê her du taxan him jî bendên peymanê bi çi rengî niha derbas dibe, dan û standinê meclîsê û hikûmeta veguhêzê bi çi awayî ye, niha bi me re Nûrî Şêxo ew jî hevserokê meclîsa her du taxan, me xwest ku îro ew jî bi me re beşdar bibe ji bo ku zêdetir em agahiyên ji wî jî werbigirin. Heval Nûrî kerem bike vê derê. Dem baş spas bo vê derfetê. Ser çava dem baş dem baş. Belê gelek spas. Heval Nûrî em dixwazin vê yekê tu ji me re parve bikê. Dan û standinê we di navbera we û hikûmeta veguhêz ev binpêkirinên ku bi taybet li derdora taxê çêdibin ev kiryarên ku bi rastî bandorekê li ser jiyana welatiyan çêdike. Hûn ji bo vê yekê çi dibêjin? Niha dem baş berî Rastî em niha rewşekî pir zehmet re derbas bîne. Em ê Helebê giştî we ye lê em ê her du taxa jî bi taybetî em bên. Niha ji bo hevdîtinan dixwazim nuqtekê bêjim. Yani tu hevdîtina çê bikê û em bimên tiştê tu li ser erê bikê û di pratîk de jî nebe. Yek hev çêdibe. Hevdîtin çêdibin reya xwe dikin. Hevdîtin çêdibin bendê di axê çêdikin. Em ê li Cendûl û em ê li Şîhanê em ê rê qut kirine. Yanî manê wê çi ye ez dixwazim bêjim. Ema di cewher de ev hevdîtin hema bêmane mane. Ah di cewher de. Helbet em jî pir mane didînê. Yani em wek tu kesî din nêzî vê meseleyê nabin yani. Ême îtîfaq çêbûye, va îtîfaqna heqe em wek erkeke ehlaqî û wijdanî ser xwe ji bo pêşîgirtin li teveviyê em ên va ger ger bûyerekî ne baş şer çêbibe em ên yanê carekî din Sûriyeyê tehemulê şerekî din na nikane. Sûriyeyê ne hacetê şerekî din e. Sûriye têra xwe şer kir, têra xwe kuştin kir, têra xwe koçberî kir, têra xwe serwer ê erd bin erd serwetê vî vî welatî kir talanê der derdoran yanê. Yanî carekî din em vegerin em bên tiştê heyî jî em qey bikin ew yan jî wenda bikin. Hev însan heqê hinekî bifikire yanê. Ama sîrê civakekî Sûriyê 22 milyon însan Hema zanê mezacî keyfiyetê û zihniyetê ge ge feqet ku tenê bibînê. Bi vê îdare çêdibe, rêvebirtî çêdibe, tu dibê hikûmetekî em ê rewa. Ger tu dixwazê rewa bibe heqê tu destûrê ji gelê xwe bixwazê. Ger tu dixwazê bibê hikûmetekî bi qedr û bi qîmet heqê tu destûrê gelê xwe bixwazê. Ger tu dixwazê di nav dinyayê de zanê bibê dewletekî muhterem, Zanê her kes te îhtîram bike dibê ku tu li civakê xwe vegerê. Dervayî civakê me 50 salî bedelê wê daye. Civak li ortê re bibî feqet sulte desthilatdarî behsê bîrê me daye. Niha em yekcar re dibên ê çûye yanî ê çûye û ê niha heye. Gelo Çi ferq û cudatî di vê de heye? Nefes însan qutkirin, rê qutkirin, rê dûrxistin, em bi îhane, biçûkkirin, girtin, koçberkirin, birçîkirin. Em carekî din vedigerin eynen ê heleqê me yî destpêkî. Ev hikûmetê demkî ê ginaha heye wê şêwazê ê civakê tê de wenda kiriye em ê bêtir wê didê pêş. Ser Şêx Meqsûd û Eşrefê dixwazim bêjim. Şêx Mesûd Eşref 450 derdora heyanî 500 hezar însan tê de jiyan dike. Gelo ger şerek di vir de çê bibe ê çawa bibe? Ne karîse ye. Ev karîseya kê tehemûlê wê bike, kê berpirsyarê wê bigire ser xwe? Ger şerek bibe faydê kê tê de hebe? Divê ke em van nuqtenan cidî bi şev rû li ser biskinin. Şerekî Sûriyê bi xwe bi xwe Sûriyelî bi hev re bikin berjewendiyê kê tê hebe? Xêrî derdûran dewletên îqlîmî ê ki berjewendiyê wan di vir de heye. Bibûre. Di du kê li kê bide? Kê bi kê re şer bike? Yanî dibê ki mantiq aqil tehemil dike yanî ki miletekî zanê birê hev li ser axkî bi hev re jiyan dikin em bên giranî zehmetiyê vî welatî kişandî her kesî bedelê wê daye carekî din em ser hesabî vî civakî kedê vî civakî Avakirinê vî civakî kiriye, va welata ava kiriye û parastiye û pêş xistiye di hemû mijaran de. Em carekî din em çi bikin? Em vî civakî bikin qurban berjewendiyên dewletên em yên îqlîmî bi taybetî dewletî Tirkiyê. Va dibe ha ev ku derê de welatparêziyê te ye hebe? Tu ku derê de tu yê ji Sûriyê hez bikî? Hezkirinê te û Sûriyê miqyasê wê çi ye? Em vê bidin berçav. Ê din jî li hev civak hev civak ne çekdar e, ev civak medenî sivîl e, ev civak rêvebiriyê em ê medenî ye, ev civak bi xwe bi xwe îdare dike. Qasa em bên em bên zextekî îlamî, zextekî zanê ji ehlaqê dûr reşkirin, em ê zanê li hember hev însan derxistin, sûrkirin, daîmî zanê çi didê pêş tu Tiştê neyînî dide pêş. Ê li hember vê civakê yanî ev hacet em bikin. Civakî aştîxwaz e, demokratîk e. Civakî kanê her derdorê re jiyan bike. Ev dorpêça yek ji sedî ne di xizmetê hikûmetê demkî de ye. Ger hikûmetê demkî dixwaze bibe hikûmetekî daîmî, heqê gewrandanan çêbike. Heqê xwe di hêlî zihnî, fikirî, hişmendî de bidê gewrandin. Heq rojane zanê mase li ortê hebin, li ser masa nîqaş hebin. Dinya heq zanê nîqaşî me zanê pê bihesê. Ji hemû muhafazan, ji Şam de bigir û heyanî em ên Efrînê dagirkirî. Heq ziman li pêş bê, aqil mantiq li pêş bê. Çek û sîleh û lêdan me têr bûye. Dixwazim vê yekê jî pirs bikim. Te behsê kirî destpêkê te got ku danûstandin navberê we û hikûmeta veguhêzde ye. Gelo ev kiryar, ev bûyer, tevgerên ku li derdora taxê çêdibin, zêdebûna hejmarên wan, him jî bi taybet parkek bi temamî yê li taxa Eşrefiyê kirin bargeheke leşkerî. Di van danûstandinê di navbera wan û wan de ew çi dibêjin ji bo vê yekê? Çima ew pabendî bendên yekê Nîsanê nabin? Çima ew em bêjin ku bi taybet ji bo ev qutkirina rê ew çima bêdeng mane heya niha? Aslında di vê de bêdengî serdest e, te re bêjim. Yek, du armanc hikûmetê demkî heye bi zextê derva. Îtîfaqê dehê Azarê û îtîfaqê yekî Nîsanê. Ev îtîfaq hema hema sedî sed xizmetê vî civakî de bû. Xizmetê ku Sûriyê serweriyê xwe kom ke serê ev û xwe bi rê ve bibe bû. Ji bo berjewendiyê dewletê derve di vê de tune ye, yekser mudaxele kirin, destdirêjî, destwerdan kirin. Aha ê manê hevdîtina çi çima? Yani tu parkekî însan di vir de aciz bûye di Helebê giştî de cîkî nefesî xwe bigirê tune ye. Di her vê parkê bikê em bînin leşkerî, navendikî leşkerî. Hacet heye tu bikê navendikî leşkerî. Ê dudiyan ne bes ew park hene. An ciyê çandinê zîraa. An zanê destwerdan kirine zîraa tevayî vegerin zanê kirine ewekî leşkerî, qaynekî leşkerî. Ê din misteşfe ciyê însana pêşwazî dike. A di vê demê de nexweşî gelekî li pêş e, a misteşfe dest dane ser. Ê oristiriyan ez kanim zanê bi tehdîd. Zanê niha kirin zanê hemû qenas û sêhê xwe li derê kom kirin û hejmar û leşker û çûyîn û hatin zextekî leşkerî bê hudîd bê sînor hacetê vê dike. Yani ev dîbistan ciyê xwendekara ye ne ciyê tu bikî navendekî leşkerî ye. Ê dîbistan jî kirine navenda leşkerî. Ê gelo ev civaka ê çawa ê ku dihere ev civaka ez vê dibêm. Ger hikûmetê Sûriyeyê demkî xwedî mantiq û aqil wek Sûrelîkî bifikirê, derhal heqê hemû va leşkerna bikişînê. Tu tehdîd tune ye. Di bin bihane tehdîd heye, tehdîdekî wehmî ji xwe re çêkirine, tehdîdekî em ê zanê me tirsîdar hinakî dane pêş ke enî zanê em Şêx Meqsûd hazir ne Helebêkî bistînin yan jî Sûriyekî bistînin. Ev kê qenaet bike? Ancak aqil kêmikî, ancak em ê zanê yekî dervayî mirovahiyê kanibe naskirine bide yan jî qenaetkirine bide. Ber wê jî ez dibêm heqe em zimanê diyalog bidin pêş. Yan diyalog ew ji bo civakê gelek muhim e. Em însanin aqilmend ê mantiq rewş baş fehm kirî nas kiriye Sûriyê Ê çawa bibe Sûriyeyekî demokratîk, nenavendî, medenî, maf, hiqûq, pîvan ê tê de hebe, em li ser wê nîqaş bikin. Bi vê halê, bi vê terzê, bi vê şêweyê di hikûmet ê gi demkî bibe daîmî çênebe. Bilakis pêşê li derî şergî navxweyî veke, vê nexlê em ê nizanibin ev şera çend sal ê dirêj bide û çiqas kuştinê çêbibe. Ma hevê li kêvê kê were? Ma hevê kî faydeyê berjewendiyê kê te heye? Belê yanî bi nêrîna te yanî rewş bi vî awayî yanî berdewam bike him bi zêdebûnê leşkeran yanî him jî bi rakirina satirên axê em dibînin ku rojane li her ser rêyekê ew bendên axê bilind dikin ava dikin ew dixwazin ku dorpêçekê bi temamî li ser her du taxan çêbikin yanî heger rewş bi vî awayî derbas bibe di rojên pêş de gelo wê bandorek li ser peymana yekê Nîsanê bike yanî ew peyman Bi temamî wê were binpêkirin yan jî wê berdewam bike? Aslında zanê peyman binpê bûye. Dixwazin ji nav bibin. Ev ev liv û tevgerê vê dawiyê çêbûye aslen vê dide nîşandan. Yani min tu kes mêjê xwe pir rahat neke. Ev bend ji nav ji nav birine. Ji ber ke ev bend gora mantiqê xwe û zeniyetê xwe fikiriyane. Ya her kesê were têkeve nav vî welatî em ne li dijî vî welatî nin gelo. Tu dû hat. Tu ji ku hat? Ev gel zanê emrê wê bi hezar sala ser vê erdê ye. Yanê ev zanê berjewendiyê vî welatî çawa tê paristin ev gela baş nas dike. Siyasetê jî fehm dike. Zanê bifikirê, zanê biaxivê, zanê pişniyara bidê, zanê çareseriya diyar bike. Tu hemî gel îhmal dikê, tu ke enî zanê munzele xêrî de kes tiştî fehm nake. A vê mentiqê nabe. Ev yek. Na ev çi hacet e dêr hafêr were qutkirin. Berjewendiyê kê tê heye? Dêr Hafir girêdanê em binzanê Cezîrê giştî. Tebqayê, Reqayê, Hesekê, Qamişloyê, heyanî Dêrîkê. Heyanî Dêrezûrê. Ne jiyan li vi derê zanê bi hev re didan jiyan Pêdî vê jiyanê temîn dikirin. Zehmetiyê li wir hebî li vi derê em bên temam dibî. Niha te çû ew jî qut kir, ew rêya jî qut kir. Kê ev rêya qut kir? Di bendê de neyê rê neyê qutkirin. Rê hemû aram bibin. Ev ne ev jî binpê bûye. Ta ê duduyan yanê. Kê va rêya qut kiriye? Di çima ser neaxivê. Bin bahaneyeke zanê di zêr havirê de em bên qesedê te kiriye zanê yanê te dayî pêş zanê tim ciyê wê yanê aliyê wê reş nedayî pêş. Tu zanê dixwazî zanê qesedê reş bikê tu tehrîdê eşayê re zanê dewletî Tirkiyê tu dibê were êriş bike dibê. Navê dewletî Tirkiyê yekser hevreya qut kiriye bi grûpê ed dervayî pergala parastinê em ê zanê ew rêya qut kiriye û Şêx Meqsûd û Eşrefê jî zanê feqet Tirkiye faydê wê tê heye vê bike hikûmetî Sûriye heqê xwedî biryar bê û heqê xwedî nirîn bê û heqê xwedî pratîk bê. Gelek gelek spas dikim. Ser çavara gelekî spas sağ ol. Belê Aras ji xwe ev bû bi vî rengî bû em bêjin ku rewşa dawî li her du taxan ku hewldan hene ku em bêjin peymana yekê Nîsanê bi temamî em bêjin ku hatiye binpêkirin. Ev binpêkirin jî bi taybet ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz ve tê kirin. Em bêjin ku bi rastî ev rewş herî dawî him qutkirina riyan him jî nedarbaskirina madeyên sûtemenî him jî pêdiviyên sereke yên jiyanî her du taxan ku bi rastî ew jî zehmetiyan astengiyan li pêşiya şîniyên ku li vê derê jiyan dikin helbet wê demê pêş de çêbibe. Bi vî awayî bû ji xwe em dikarin bêjin ku weke mêvanê min jî rêveberiyê meclîsê diyar kiriye ku rewşa her du taxan bi temamî him li derdora taxan him jî di hundir taxê de ku bi vî awayî bû me karîbû bi ew temaşevanan jî parve bikirin. Gelek gelek spas nûçegana me Jacqueline Brimo gote him jî spasî ji bo mêvanê te got me serwextî rewşa herî dawî ya her du taxên Şêmesûd û Eşrefiyê gêm berxwedêr li bajarê Helebê kir.